Salvegera Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê ku rêbazeka zelal û armanceka rewa heye û rîbareke xwînê bo wê rêbaza paqij û pîroz riştiye. Bi dehan serkirde û bi sedan pêşmergeyên qehreman şehîd bûyne. Yekîtî bûye rojeka geş di asmanê Kurdayetiyê de damezrandina Yekîtiyê rojeka dîrokî û pirşnîkdar û mezin e. Weçerxaneyeka nî û dahênerane li şêwazê xebat û têkoşanê. Di karwanê pir serweriyê Yekîtiyê de her ji roja damezrandinê heta evro bi dehan asteng, bi sedan car evrazî û nişîvî û qeyran û pîlanên dijminan keftine di rêya xebata Yekîtiyê de. Belê bi hewl û xebata berdewam ya dilsozên gel û welat bi baweriyeka pêlayî ya rêkxistiyên Yekîtiyê û bi wereya bilind a xweragirî û xebata zîndaniyên siyasî, bi mandîbûn û azadî û qurbanîdana pêşmergên qehreman, bi rênmayî û rêberayetîkirina hekîmana Serok Mam Celal, Yekîtiyê herdem şikestin guhartine bi germogoriya xebatê, lawazî guhartine bi ravebûneya bihêz û qeyran guhartine bi xweşguzeraniyê ji caran bihêztir berdewamî daye xebatê û bi destveiyana armancên gelê me ji pêxemet aştî û azadî û demokrasî û dadperweriya civakî û mafên mirovî û çareyê xwenivîs çi demekî meydan bo dijmin û nehezan çol nekiriye. Hemî deman li sengerê pêşiyê xebatê bûye. Lewra her demeke dî dîroka hevçerxa gelê me de li cem xelkê Kurdistanê bi parsenga hêza demokrasî û çirayê geşê Kurdayetiyê tête hejmartin. Lewra giring e piştî kongreyê çarê Yekîtiyê û nîbûna vê hizba têkoşer, bîreweriya damezrandina Yekîtiyê bi keyne wêzgehek û weçerxaneyek bo pêdaçûneka jêrane dikankirina hemî organên hizbî, herwesan lêpirsînê ji her astengekê yan her binpêkariyekê bikeyn ku beroka hizbî girtiye. Erkê hemî kadir û dilsozekî ye ku dirûşm û gotinên pir biha yên cenabê Mam Celal cêbecê bikeyn ku keremkirî û gotî, Serweriya me, hebûna me, geşekirina me girêdaye pêketiya niştîman ya Kurdistanê. Lewra her dem Serok Mam Celal behsê sazan û pêkvekarkirinê, rexne û rexne li xwe girtinê, guhdarîkirina hevdu, siyaseta qefte gulê dikir. Çunke wî rêberê mezin baş dizanî ku bi tenê gulek bêhna baxê Kurdistanê xweş naket û naxemlînît.